I'm honored to be here. I've heard so much about all of the great things that are happening in northeast Syria. Di serê Serdanê de piştgiriya siyasî û aborî bo birêveberiya Xweser û tunekirina jêderên terorê ye. Yekem car Wezîrê Berevaniya Amerîkayê yê berê tê serdana Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Christopher Miller li gel rayedarên siyasî û fermandarê giştî yê Hesedê Mazlûm Ebdî dicive û balê dikişîne ser xetariya kamp û girtîgehên Daişê. Di civînên ku li gel gerînendeya têkiliyên derve û Meclisa Birêveber hatin li darxistin de, qala pêdiviya piştgiriyeke Amerîkayî bo birêveberiya Xweser hat kirin. Binêrîna te, ev serdanên bi vî rengî dê piştgiriyeke çawa bo birêveberiya Xweser bi xwe re bînin, nêrîna xwe bi me re parve bike.